Ez Fatma Henan Hecî bişim. Em zota ji mileta Efrînê ne. Em hatin bi 26 sal em li vir ketine. Ne malên me, ne malên me, yani me hewş me û şixwe me gişîn xwe hiştine em hatine. Û em bi xwe xwe îdare dikin. Yani kesî me kesî ti dewlet pê me tune ne. Em demê bi me din der bikin me îdare dikin. Em zota em ku diçin jî kesî em qebîl nekin. Em cîr morê xwe diman, em şebe diman. Em ver 9 sal jî wek em celk hatin jî tim hîsar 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 jî zêde kirin. Em dibînin vê hefta em vê kerebe ne. Kerebe jî mazotê bernadin, benzînê bernadin, her tişkî bernadin. Yanî her karek jî bi mazotê dibe. Benzîn qat bî kerebe benzîn qat bî mazot qat bî giçiz bi kar gîdis kinê. Firne ne, misteşfe ye. Em bêrin gîçiye se kara û kara gîdis kinê. Em ji dewleta dixwazin bila yanî yanî me bes bila Cişkê miletî kurd dem kin. Demekê bi me din yanî va mazotê bila berdin, vê vê miletî şevreşê berdin çi zembî qiçka ye zarok zembî zaroka tune ye. Em van dewleta dikin em van dewlet bes bila cişkê me dem kin yanî em yanî em ku diherin em serî xwe ku dihirlî nerin. Em jin dibiftin ne Efrîn nav dijmin de ye. Em dîsa dikevin nav dijmin. Li vê derê dîsa em dikin hîs me dikin hîsarê. Em ku diherin em em jî nizanin. Em jî cî xwe netên der em ke heta berxwedanê tewam bikin hetanî heta em xweş in em ê bikin em ê li vê derê îdarê xwe îdarê xwe bikin xwe bihişînin bi nanê hişk bê bi çi bi em xwe îdare kin em jî li vê derê cow barê xwe bernadin ji vê derê nan di derê. Em ji xelkê Şehba ne. Em û miletê Efrîn bi hev re diîşin. Hîsarek mezin li ser me ye. Xwedê destî xwe ser milet gîra veke, şîr helal li me bihinin, mozotê vekin, mozotê ji me re bişîn, rê vekin, mozotê ji me re bişîn, mozot tune ye. Qiçkî min di şevreşî de xew dikin. Kehrebe berê du saeta kehre bû, deh rone kehrebe li ser me qut kirine, ew du saet nayiştine. Êvar em kê derkevin derve şevreş e yanî. Hîsarek mezin li ser me ye. Buhabûn e. Binêrem kîsî neylon da hev ez germ dikim. Ez ji miqlûb de ji qiçkî xwe dikim xew ez sobê vê dixim qiçkî xwe va kîskid neylon ne germ dikim. Allah ji seadê me bê. Walla dû bi ser me tê gîra bo singî me de çêbiye. De rêk gî girtîne. Derman tune em bikirin. Ewelen biha ye. Tenya ne pere tune em bikirin. Telê ten rêk tune ne derman derbas bê. Em di hîsarek mezin de ne. Hesbinallah ve ni'mel wekîl, me emrî xwe şeke Xwedêyî xwe kiriye ya Rebbî Xwedê bifericîne, Xwedê vê hîsarî ji ser me û ser umetê gî rake.